Dem baş guhdar û bînerên me di beşê me yî hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermend Kerem Xelîl berhemek nû derxistiye bê navê Cejna Evînê. Ji bo ku em bêhtir di derbarê vê berhemê nas bikin gotin û awaz wê agahiyên bêtir wê hunermend Kerem bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Cejna vînê te pîroz kim, gulên sor ji te re birêkim. Cejna vînê te pîroz kim, kulîlkên sor ji te re birêzkim. Cejn va hat vê te soz kim, maş pêvî gulê çi diyar kim. Dîsa cejn hat vê te soz kim, maş pêvî gulê çi diyar kim. Dilê xwe yan her du çava, hiş û sewdan yan hênava. Belê niha jî hunermend Kerem bi me re yê. Roj baş. Roj baş. Siba te xweş be mamoste Kerem. Destpêkê pîroz bi berhema te yî nû Cejna Evînê. Wê tu sax bi Rebbî. Gelek spas ji bo te. Berî ez pirsa gotin û awazê bikim sedem çi bû ku te ev stran derxist? Xwedê ez berê mamostayê muzîkê bûm. Belê. Ez berî şolê 12 13 sala ez derbasî cem zaroka bûm yanî ji bo ez dersê bidim wan. Ew jî di meha Şibatê de bû. Berî berî cejna vînê şoxlê sê çar roja bû. Yek şagirta ji mir got mamoste ser roja vînê yanî sê çar rojê de got tatîl e yanî dibistan tune ye. Ez mam wilo ez mecbûr bûm sekinîm. Wela ez am di meha Şibatê de yanî tatîl cem me tune ye. Min got tatîla çi? Got a cejna vînê. Hezar îşaretê istifham û teecub wilo di serê min de lê xistin. Nû bi neviya hîn biçûçik e. Wilo di vê rojê difikire û yanî wê ev ro pêşîn de wê bibe îhtîfalek resmî li cem me. Min dersa xwe xelas kir û piştî wê min gotinê wê nî ê destpêka wê de yanî cejna vînê li te pîroz kim û taliyê ca min da mamoste Ciwanê Ebdal ewî gotinê wê temam kir û em di awazê wê dişixulîn. Û me got ev cejna vînê divê stranek bi kurdî li ser wê çêbibe. Ji ber bi gelek zimanan li ser hatî gotin û bi zimanê me yê kurdî tune bû. Û elhemdulillah wek dibê em gihan netîcak pir baş gotin bi, bi awaz bi û em li ser man sekinî heta me xwest em tişkî Em xweş bidin guhdara û bidin miletê xwe. Belê gelek spas saeta we xweş mamoste Kerem ji xwe te got helbestvanê hêja Ciwanê Ebdal ew gotinê vê berhemê nivîsandiye em nas bikin awaz kê jir daniye? Awaz min daniye. Belê. Û ev stran lê cem me êm em çilo dikin em dihêlin stran bixemire yanî wextekê bi xwe heta bigihê. Sîxeta nîhaî. Ino em tişkî bidin yanî akademîyen meqbûl bi, edebîyen meqbûl bi. Tişkî wek dibê rexn hebin jî rexnî yanî ne ne wê mezin bin û wek dibê dîsa em gihan netîcakê Me tişkî xweş da vî miletî û me yanî mewdûê stranê ser cejna vînê yê me hişt ki bigihê milet û waqeyê vê stranê yanî xweşik bide xuyakirin û ser vê roja pîroz bê nivîsandin û bê awazkirin û bê strandin. Belê baş e mamosta Kerem te anî ziman ku te awaz ji ser danî li ku hatî tomarkirin ew belavkirina muzîkê kê kar kirî li ser? Ev ya li Şamê em şixulîn. Dostnî me hene. Êg tomar kir mamoste Cuzêf Mislih e. Ev ya mamosteyê Muzîkê yê Mehed Alî li Sûrî de, Şamê û ê ku belav kiriye Maestro Nezîh Es'ed e. Ew jî naskiriye li Sûrî tevî yanî. Û Îşrafa Am a ku gilkê yanî wilo lê nerî û bin destê wî de bû mamoste Ciwan Qerecixlî bû. Ev ya mamostayê min e. Derhêner. Derhêner mamoste Talal Lebabî dî. Ew jî li Şamê. Belê silavê me ji bo tevan re. Baş e mamoste Kerem ji xwe te mamostetiya muzîkê dikir niha rewşa mamostetiya muzîkê tu çawa dibîne rewşa muzîkê li deverê bi giştî? Xwedê min ji zû tê dev jê berdaye. Ez mamoste ê muzîkê bûm. Ez taban derketim teqaud, dev jê berda. Wek bê muzîk li cem me yanî derd û êşa dikişîne û hunermendê me pir in û wek dibê yanî tiştnî xweş li cem wan hene. Lê feqîrtî wan şikenandî, yanî hêştî gogilkî paş bikevin. Min nêzîka 15 sala dev ji vî karî gişî berda û ez dûrî muzîkê gişî ketim ji ber feqîrtiyê. Û ez qulipîm aliyê tîcaretê. Elhemdullah yanî wed'ê madî baş çêbû heta min karîbû wek vê klîpê derxista. Wîca gelek heb ê wek min wilo bi hezaran e nikarin tişkî xweş bidin yanî. Îmkaniyatê miletê me ê ê hunerî pir xurt in lê. Ê aborî bandora xwe dike. Erê wallah zehmet e zehmet e pir. Baş e, niha çi tê xwestin ji bo alîkariya van hunermendên ku rewşa aborî bandorê dike gi nikare berheman derxîne tevî gi ew ast û ew zanebûn li ba wan hebe? Bi Xwedê li vir îca dewra îlam, dewra we dimîne. Yanî û û saeta we xweş be hûn texsîr nakin. Yanî ê me di rojê me de ev tiştin nebû. Yanî me zehmetîk pir mezin didît. Heta me kasêtik derdixist em em diçûn pêşeş bajara digeriyan û heta me alîkariya hevala dikir û dîsa jî ev îmkaniyat tune bû yanî. Lê niha her tişt çêbûye, îlam çêbûye. Yanî ez bi hêvî me heta ji we bê hûn alîkariya van hunermenda bikin û gikaribin tişkî xweş bidin yanî. Û heye, heye li cem wan tiştê xweş pir heye. Baş e mamoste Kerem ji xwe ji mêj ve tu mijûlî karê hunerî dibe. Nêzî çend berhemên te çêbûne ku hatine tomarkirin? Wek nêzîka 30 berhemê me hene, 30 heb hene. Baş e. Nameyek te hebe tu bixwazî bêje Keremek. Berî gişî ez spasiya we û radya we dikim ser vê zirfeta ku we da me. Belê. Saeta we xweş be û ez bi hêvî me dîsa min got hûn gelkî alîkariya hunermenda bikin. Hozanvana bikin ge ev wek dibê yanî zimanê me yê kurdî, stranê me yê kurdî qut nebin yanî her hebe zêde bibin û zêde bibin ku em zimanê kurdî pê zengîn bikin. Baş e, di buxçika we de gelo wê stran hebin di dema pêş de bên tomarkirin projeyên we? Hene em ana haziriya tişkî nih dikin înşaallah. Heta ew jî hazir bibe. Em ê tişkî nih bidin. Niha tu navê Vê carê em ê em ê reng em ê stîl biguherin yanî. Belê. Baş e bi hêviya serkeftinê ji bo te. Navê stranê heyî a ku te jêr hazir dikin ha yan di çi warî de yî evînî an neteweyî? Welleh stran a heye navê wê Narînê ye. Narîn. Yanî ser keçikekê navê Narîn e. Wilo bedew e, xweşik e. Evînî Bi ye. rengekî filklorî çêdibe. Baş e. Bi rengekî filklorî çêdibe. Em haziriya wê dikin. Înşaellah ew jî demê pêş wê derkeve. Ew jî em ê klîpek xweş darxînin. Înşaellah em bi hêvî ne ku cihê raziya milet be. Belê, bi hêviya serkeftinê ji bo te, hunermendê hêja Kerem Xelîl di me re bû bi riya telîfonê ji bajarê Hesekê, ew bi xwe ji bajarê Dirbêsiyê yê, pîroz bi cardî berhema te. Sax be, saeta we xweş be. Gelek spas. Cejna vînê te pîroz kim, gulên sor ji te re birêkim. Cejna vînê te pîroz kim, kulîlkên sor ji te re birêz kim. Cejn va hat vê te soz kim, ma ji pê vî gulê çi diyar kim. Dîsa cejn hat vê te soz kim, ma ji pê vî gulê çi diyar kim. Dilê xwe yan her du çava, hiş û sewdan yan hênava. Dilê xwe yan her du çava, hiş û sewdan yan hênava. Bê çayî tev xweş silava, bi dilovanî tev dîgar kim. Bê çayî tev xweş silava, bi dilovanî tev dîgar kim. Cejna vînê li te pîroz kim, gulên sor ji te re birêkim. Cejna vînê li te pîroz kim, kulîlkên sor ji te re birêz kim. Cejn va hat vê te soz kim, ma ji pê vî gulê çi diyar kim. Dîsa cejn hat vê te soz kim, ma ji pê vî. strana Rest û fîxanên hozana Saz û awaz û strana Rest û fîxanên hozana Çi diyar kim te erzane Bêm pêrgî te dil diparkim Çi diyar kim te erzane Bêm pêrgî te dil diparkim.